Pam pam para pam para pam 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 para pam para pam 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 para pam para pam pam pam. Pam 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 pa pa. Slav gelî hevala çawa ne baş in? Weke we dît berî du roja me ji we re vîdeoyek ser kopî li ser strana Nergîsa Hewşê me çêkir. Erê. Erê. Nazê Nergîsa Hewşê stra klîpek xweş bû stranek ya Mehmûd Berazî çêkiribû muzîka wê awaza wê û ji hunergeha welat derketibû stran gelkî xweş bû alemê xelkê gelkî jê hez kir me jî jê hez kir. Me dixwest em kopiyekê jê çêkin. Kopiya me jî me hemû tiştên nev de me xwe çêkirin. Dengê me bû, dengê me bûn, stayla me bû. Ez û can bûn. Erê. Deng heta ew dengê ew pam param pam hewana jî me çêkirin. Me çêkirin. Me hepkî hinekî me peyv guhertin. Wekî dinê Hingî me ev ji strana hez kir, me dixwest em weke wê çêkin lê em qala hepkî dolarê bikin, em qala rewşê xelkê Rojava Rojavayê Kurdistanê bikin. Erê. Me dixwest em hepkî wilo rewşa Kurdistanê rewşa rewşa Rojava gelemperî em xuyakirin bidin, em êşa xelkê hepkî Bigihînin we dengê jana xelkê bigihînin we em bêjin ka çima dolar buha bûyê bi rengekî kenok me dixwest em em kopiyekê jê çêkin. Ti mebestek me dinê tune bû me nedixwest em ne henekê xwe bi wan bikin û ne jî em Hingî me ji wan hez kir me got em weke wan çêkin û me me navê wan Me qal kir yani em ev kopî ji stranê Nêrgîsa Hewşê. Strana Nêrgîsa Hewşê erê. Me navê wan jî ji xwe me vîdeo de me nivîsandin, me nav kirin kî ne yê bi vê xebatê rabûne, yê bi vê klîpê rabûne, kî derhêner e, kî çêker e û kî jî muzîkjen e. Bi rastî klîpek gelkî zehmet bû yanî ez klîpek gelkî zehmet bû ez û can em em gelkî yanî timî her yek Me tim guhdarî dikir. Erê me timî guhdarî dikir û me dengê xwe baş çêkir û stayla xwe û tiştî vir de yanî em her duka tenê ne û hevkî li me zehmet bû gelkî zehmet bû. Weke hûn zanin jî du zarokê me hene. Erê. Em gelkî pê westiyan. Belkî we eciband jî kopiya me yanî belkî we kopiya me jî eciband û xweş bû hepkî pêkenok bû henektî bû henektî li ser yani çi dibêjim trajîdya bû yanî ne henektiya me me henekê xwe bi stranê dikir ya jî bi bi stranbêj re dikir helbet stranbêj kesekî ez çi bêjim yanî berhem yanî behremend bû profesyonel bû kesekî behremend e bi rastî yanî dengî xweş bû ji xwe stran jî ji gelîrî ye folklora kurdî ye. Em çi bêjin yanî ka hevalên me yên hunergeha welat hunergeha welat tiştekî berova jî fêm kiribin têgihiştibin ka binerin bê em heneka henekê xwe Me henekê xwe bi strana wan kirî ya jî me henekê xwe bi stayla wan, bi rengê wan, bi şêwa wan kirî ka wilo belkî têgihiştibin. Ev tişta ji bo ku rast were fêmkirin û şaş û çewt neyê guhê kesekî dîsa em dubare dikin mebesta me, armanca me ne kenok û pê pê kenokek bi stranê bû ya jî bi klîb bû. Ew trajîdya kurdî ya ku merov hebkî dikenê û ne heman wextê de jî bi êşa xelkê jî bihesê me dixwest em wî wî yanî wê janê ji xelkê re rave bikin bidin xuyakirin û hebkî em yani piştgiriya xwe ji bo wan bidin nîşan. Ev bû Lê roja dinê em şiyar bûn me dî vîdeoya me li ser YouTubeê rakirine û erê ew hatiye hezfandin. Û piştre îmêlekî ji YouTubeê ji me re tê, îmêlek tê em vîdeoya we hate, qenala we hate. Erê piştre îmêlek ji YouTube ji me re hat. Erê. Danîbûn nivîsandibûn wilo vîdeoya me ji ji layê ji aliyê navenda hunergeha welat hatiye ji YouTube hatiye rakirin. Bê gi ji me re agahdariyekê bêjin, bê gi ji me re. Hişyariyê bêge hişyariyekê bidin hişyariyekê bidin me bêjin ev ya copyrighta wê heye mafên Mesela em qebûl nakin û hûn tiştekî wilo çê wisa çêkin mesela herin vîdyoya xwe bihesfînin nîşka de wilo blog ji me re çêkirin li ser YouTubeê û Û hişyariyek ji YouTube re şandibûn gi me mafên xwedî derketinê ya jî bi erebî dibêjin huquq teb'a û neşr me me binpê kiriye yanî me ixlal bi huquq teb'a û neşr kiriye me bi navê xwe keda wan bi navê xwe daniye nivîsandiye ev tişt ne rast e belkî hevala şaş jî fehm kiribe û têgihiştibin jî. Wek me got jî û carê dubare dikin jî mebesta me ne tiştekî xerab bû. Me zanîba ku wisa tiştekî wisa heye mê serî li wan daba destpêkê û mê tiştine wergirtana ji bo ku em nekevin vê pirsgirêkê. Lê me nerî me ji xwe Nîroz jî got yanî me tiştek me ne muzîka wan bir, me ne deng jî cem wan bir, me ne Tenê me kopiyek ji wan ji wan wan çêkir yanî kopiyek ji nefsa klî heman klîpê çêkir ev jî serbilindiyeke ji bo wan. Lê em yanî me em ji wa me ji wa hez kir we strana we me ji we strana we hez kir me dixwest em weke wê çêkin û û dîsa can ez dixwazim tiştekî jî bêjim da can gelkî îmêla wan geriya dixwast bi wan re biaxifê meselen nas bikê we çima wila kir em dixwazin yanî Nas bikin ji me re bêjin çû bû meselen me na meselen bînî me lînka wa ya îmêla wa nexistê yanî em dixwazin nas bikin çima hate girtin wila nîşka de yanî carna meselen tehzîr ji me re tê ya warnung tê ji YouTubeê no dibêje ev tişta ji qenala ji ev vîdeoya derxînin ji ber ku ev Copyright li ser heye çênabê hûn cem xwe daxînin em em yanî Erê. Erê zû radikin. Yanî Nîrozî ji negot. Niha ez gor ez hiqûq neşir û teb'a ez nas dikim. Yanî tişta me birî ne sûc e. Li gor YouTubeê ne sûc e. Yanî me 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 ne muzîka wan biriye û me ne peyvê wan bir helbet me peyv hebkî birine ji ber ku em kopiyê ji stranê çêdikin yanî. Me weke wan çêkirî fikre me fikra wan biriye ev rast e bes YouTube fikrê weke sûcek nabînê. Yanî ez weke te tişkî çêkim YouTube roja dinê vîdeoya min nagirê ji ji kanala min ra nake ji ber ku fikre ye fikre tişekî ne sûc e li gor YouTubeê. Me fikra wan biriye. Peyv jî lazîme tenê yanî ew e tim tê gotin gur bû gur bû ba û ba bû û ya siya jî heta min lazîme jî nebiriye min got reş bû reş bû. Ê hevala nizam yekser çûne ji YouTubeê li YouTubeê gilî kirine û YouTubeê jî hema yekser bê gihişyarî ji bo çi ye ez nizanim yani heta ana em nizanim YouTube'a vîdeoya me ji ber çi hatiye ji ji kanala me hatiye rakirin em nizanin. Me diqas dan û standin orta me çê bibe. Têkilî em kem têkilî ya. Kontakt orta me çê bibe em nas bikin çima wila wisa çêbû yanî em nizanin. Me ji hevala re şand jî, me ji hunergeha welat re, me ji hevalên bi vî karî radibin, me ji wan re şand jî, me gazinê xwe jî kirin. Me got ji wan re heta ana em nizanin, heta ana em nizanin ji ber çi we gilî li me kiriye. Ji ber çi? Yani em nizanin ka yani ji bo em zanin bi careke din tişkî wisa çewtiyên wisa nebaşiyên wisa xerabiyên wisa gor hûn dibêjin ya jî hoşî kiribe em nekin. Em ji şaşiya xwe fêhm bikin û em fêr bibin jî. Em em nizanin ji ber çi vîdeoya me hatiye rakirin. Em ketin têkiliya hevala bes ji me re gotin hunergeha welat. Me got ji kerema xwe re hema qet nebê hişyariya xwe rakin. Warnung yanî tehzîra xwe ji YouTubeê rakin. Vîdeoya me berdin. Vîdeoya me berdan îro. Îro vîdeoya me berdan. Vîdeoya me cardî vegeriye ser kanala me. Lê mercek wan hebû, şertek wan hebû divê em vîdeoya xwe jê bibin. Me vîdeoya xwe jê bir. Yanî hunergeha welat ji me xwestin, daxwaz kirin em vîdeoya xwe li ser kanala xwe bibin. Me vîdeoya xwe hezifand. Me hezifand. Em em neçar man, em mecbûr bûn me vîdeoya xwe hezifand. Lê tevî wilo û hemî tiştan jî heta niha hîn em nizanin ji ber çi bû. Lê dîsa em dibêjin qusir me nenirin we me şaştî fehim kir lê me lê em ev vîdyoya çê kir ji ber ku em em gelkî ji vîdyoya we hez kir û me dixwast em tiştekî xweş û wila modern weke we çêkin yanî em dixwazin him dengê we bigihînin û him me çi çêkirî em bigihînin xelkê jî. Erê. Me dixwest bes hema em vê tiştî em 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 vê çi dibêjin? Nakokiyê ne nakokiyeke bi rastî lê em vê şaşitiyê hepkî rava bikin, bidin xuyakirin, şîrove bikin ji temaşevanê me re helbet ya ka çima vîdeoya me ji nişka de ji ser kanalê çû bê elmê kesekî hayê kesekî jê nebû hayê me bi xwe jê nebû em ji xwe em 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 matematî man me dît nişka de vîdeoya me nema ser kanalê. Dîsa em ji hevala re dibêjin em gelkî ji keda we hez dikin, em ji şêweyên stranê we, hunera we hez dikin, hunergeha welat tiştekî cihê serbilindiyê ye, xwediyên strana şervanan e, xwediyên strana ez felaket im û gelek stranên din yên xweş û û bi rastî stranê wan dil digirin yanî mereh dil dikeve stranê wan. Keda wan baş e, keda wan bi nirx e, keda wan giran e. Em spasiya wan dikin cardî alîkariyek ji yanî çawa ez alîkariyek newqasî giran baş ji me re kirin lê hişyariya xwe ji YouTube rakirin ev jî em gelek spas em spasiya wan ji bo vî tişî dikin û me vîdeoya xwe rakir dîsa geşaştiyek çêbe em dibêjin mebesta me ne tiştekî xerab bû mebesta me ne tiştekî Pêkenok bû bi keda we yan jî bi xebata we. Yanî berova jî vê em gelkî car diyem bêjim me gelkî ji hunera we hez kirî û me gelkî ji strana we hez kirî yanî em çi bêjin yanî bi zat ev strana ev klîpa ya Nazê Nêrgiza Hewşê gelkî xweş bû ji xwe gelê me jî gelkî jê hez kir. Me dixwest em vî tiştî bêjin. Erê weke hûn zanin yanî stayla min ez û Can em ne vîdyohatî wilo çêkin û henekî xwe bi xelkê bikin û ew bikin û hûn vîdyoya me nas dikin em çawa vîdyo xwe Çê dikin em dixwazin vîdeoyê giran, modern, tiştî xweş ji Kurdan re çêkin. Erê. Ne bes henektî û menektî û Belkî heval ne we jî ji xwe dît ev ne stayla min e belkî ez dikavim stranekê bêjim stranek nerm yak hadî ez wilo gelêrî mir çênabê mir dernakevê. Yani ya Nazê Nergiza Hewşê û ew hunermendê delal yê bi deng dengê wî tê stran tê gotin biburin navî nayê bîra min ez zanim nizam navî çi bû lê weka ez bêjim ev ne stayla min ne jî strana de bes me dixwest em çi kîlo em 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 hejariya gelê xwe hejariya xelkê xwe yê rojava bi rengekî kenok û girêdayî strana kurdî xweş bidin temaşevanan. Cardî em spasiya we dikin, saeta we xweş bê û hevalên temaşevan û endamên kanala me em rêborînê ji we dixwazin. Gelek spas ji we re ji bo ji bo pirsên we jî hineka ji me re nivîsandibûn ser Facebooka vîdeo we kanî em vîdeo we digerin rê bibûrin vîdeo me çû. Li ser kanala me çû hate hezfandin. Em belkî rojên pêş de em çine bêtir xweş ji we re çêkin, bêtir çalak bin, bêtir wilo yani videoyan videoyan zêde çêkin. Hûn jî alîkarî me bikin, alîkariya me bikin, fikre cem we hebin. Erê ji me re binivîsin em çi vîdeoyatê çêkin. Ji me re laykata çêkin ji bo piştgiriya me bikin. Hevkî em dengê me bigê kurdên me û hema vîdeoyên me cem xwe belav bikin ji bo hevalên we merivên we bibînin ji me dost hevalê we belê abonê bikin belê. Ev bû îro vîdeoya me saeta we xweş bijardî gelek spas ji we re û ji hunergeha welat re jî. û û xel xwedê alîkarê gelê me yê Rojava bê, birçîbûnê ji ser wan rakê, ev ewrên te'l û tirş li ser wan rakê, her tiştî bi xweşî û bi başî ji wan re bikê qismet. Nav xêrê de bin û di xweşiyê de bin û her bimînin û her delal bin û her kurdî hez bin. Û xatirê we heta vîdeoyek dinê. Xatirê we.